دیمنین رنگین اف کیف و آهنگا بجوش دنگ وی موزیک و باندوی جناچه کهنار آسورا آمده جی فستیوال زبش نافدار یه باجره. سیزدمین فستیوال زبشن آمده ده وزیر داده ترکیه یلماز تونچ پارێزگەر ئامەدێ پارلەمەنتەرên AK Partiyê yê bajêr xelk û geştiyar ji birca keçikê berbqeda Şex Saîd ve meşiyan û li qeda Şex Saîd bi govenda govendgerên bajêr hatin pêşwazîkirin û festîvala zebeşan dan destpêkirin. İlimiz 48 adet باجارê me bi 48 cûreyên xwarinê li cîhanê dirêza pêş de ye. Di vî warî de jî çêkirina xwarinê gelekî giring e. Ji wan 48 cûreyên xwarinê yek jê zebeş e ku em îro festîvalê ji bo wê çêdikin. Ez duê baweriyê de me ev festîval bajarê me baş dide naskirin û geştiyar gelek serdana Amedê dikin. Di festîvalê da li gel pêşbirka zebeşa herî mezin, pêşbirka gilorkirina zebeşan û pêşbirka zûtirîn dem de xwarina zebeşan hat li darxistin û serkeftî hatin xelatkirin. Di festîvala îsal da cotkar Adil Aydin bi zebeşa xwe ya 36 kîlo nehsit gramî bû yekemîn û jaliyê wezîrê dadê ve bi 20,000 lîreyê Tirkî hat xelatkirin. Dilê xwe mezin kir. Bi xwedana xwe me mezin kir. Bibêjim ki zebeş sembola Amedê ye. Şînbûna wî sembola Diyarbekirê. Mezinbûna wî xelkê Amedê qelbî û mezinbûna wî ye. Sorbûna wî şêrînbûna wî jî gelê Amedê ye temsîl dike. Zebeşa Amedê bi reng tahm û aromaya xwe nîşaneya artnîgariyê stendiye û li ser navê Amedê hatiye tomarkirin. Festîvala zebeşan jî her ji boneya vî yekê her sal bi armanca danasîna bajêr têldarxistin. Em dixwazin dîsa degerê Diyarbekirê bixweşî bir birawer ziman û bixweşî em bi festîvala bajarê xwe bidin naskirin. Festîvala îsal ya ku di 22 vê mehê de dest pê kir yê 2 rojan dewam bike û di dawî rojê de jî bi konserta hunermenda navdar ya Kurd Rojîn yê bi dawî bibe. Abdülselim Akinci Ruda, Amed